Berdevkê Wezareta Derve ya Îranê li ser civînê li Romaya paytexta Îtalyayê peyamek belav kiriye û dibêje ew zanin ku ne rêyeke hêsan e lê ew her gavê bi çavên vekirî diavêjin. Di postekî de li tora civakî ya X'ê Îsmaîl Beqayî dibêje, Îro li bajarê dîrokî yê Roma, gera duyem ya danûstanên ne rasterastên navbera Îran û Amerîka de dê bi navbeynkariya Wezîrê Derve ya Omanê birêve biçin. Berdevkê Wezareta Derve ya Îranê behsa niyeta welatê xwe dike û dibêje, Komara Îslamî ya Îranê her tim bi niyeteke baş, bi hesteke berpirsyarane girêdana xwe ya bi dîplomasiyê weke rêyeke şaristanî ji bo çareserkirina pirsgirêkan nîşan daye û bi rêyeke temam ji bo berjewendiyên bilind ên gelê Îranê dibîne. Beqayî dibêje, ew zanin ku ev ne rêyeke hêsan e, lê ew her gavê bi çavên vekirî davêjin bi piştgirêdana bi ezmûnên bihûrî.